Bilançoya undahiyên PKK li deverên dibin kontrola yenekê da. PKK li ser bingeha dijberiya hikûmeta Herêma Kurdistanê hebûna xwe li başûrê Kurdistanê ava kiriye. PKK ji bo ku vê dijatiya xwe veşîre, hewl dide ku pirsgirêkê wekî pirsgirêkek li gel PKK nîşan bide. Ji ber vê sedemê, rêveberiya PKK ji bo ku PKK reş bike, kampanyayek mezin ya daye destpêkirin. Serkeşiya vê kampanyaya de jî PKK ji medyaya PKK ya ku tu nirxên ehlaqî û prensîbê nas nake dimeşîne. Medyaya PKK di belavkirina nûçeyên derew, reşkirin û beravajîkirina rastiyan da pir bi profesyonel tevdîgere. Rêveberiya PKK bi rêya medyayê rewşa xwe ya aloz vedişêre û heman demê jî partiyekî wekî PKK ku ji bo doza netewiya Kurdistanê xwedîmêjiyekî derîne ji xwe re dike armanc. Rêveberiya PKK berpirsyara hemû têkçûnên xwe dibîne. Bi taybet meha Gulanê da PKK dixwaze ravekirinekî wekî me di şer da Tirkiye têk biriye, lê PKK bi hawara wan hatû we nake ku em dewleta Tirkiye bin bixin û belav dike. Yên PKK nas nakin, dibe ku dibêjin qey PKK axa Bakur hemir rizgar kiriye, tenê cihê may û rizgar bike ev xeta sînorê başûrê Kurdistanê ye. PKK li Bakurê Kurdistanê li dijî dewleta Tirk duwarê leşkerî da têk çûye û nikare xwe bilivîne. Di pêkanînên Rojava yên wekî Efrîn û Serêkaniyê da hade dîtin ku PKK nikare dewleta Tirk bi leşkerî rawistîne. Li her du parçeyên Kurdistanê, Bakur û Rojava PKK duwarê leşkerî da tena serê xwe ye. Lê di rewşek pir xeternak da ye. Tevî vê rewşa xwe ya lawas, PKK îddia dike ku ew ê Tirkiye li başûrê Kurdistanê tune bike û dixwaze wendahî û têkçûnên xwe bike stûyê PKK. Bi vê rêbazê jî mejiyê ger şolî dike. PKK îddia dike ku PKK di derbarê hêzên wan yên leşkerî da agahiyên dide dewleta Tirk û ew gelê başûr bi giştî wekî ajanên dewleta Tirk tawanbar dike. Lêbelê çend sedemên bingehîn ên wendahiyên PKK li başûrê Kurdistanê hene. Ji wana yekem, mîtê di nava repên PKK da pir rêxistin kiriye. Li kêleka vê, karanîna telefona, radyo, wesayît û motorsiklê da mecalê kontrolê dide destê Tirkan. Bi amûrên şopandina teknîkî ve dewleta Tirk pir pêşketiye û pêngav bi pêngav PKK dişopîne. Her wiha bi dronê jî herêm her tim tê çavdêrî kirin. Ya duyemîn, pir agahdarî ji hundirê PKK bi xwe ji Tirkan ra diçin. Cihê ku sivîl lê tune û PKK çi carî nehiştiye ku sivîl têkevin vê deverê jî PKK wendahiyên mezin dide. Em dipirsin, gava firokên Tirkan li wesayîtekê dixin, ew çawa dizanin ka kî di wesayîtê da û bilêya wî çi ye? Li nûçeyên Tirkan binêrin, gava borduman kir, dibêje me ev fermandar kuşt. Gere ev îstixbarat ne ji hundirê hatibe şandin, mavê Tirk çawa bizabînin ku li kê xistiye? Têkiliyên PKK bi rêxistinên îstixbaratê yên wekî zanyarî û îtlaat re jî hene. Wekî din, mîd bi xwe jî di nava PKK da pir baş rêxistin kiriye. Durahiya di navbera avahiyên fermî ya mîtê a li Silêmaniyê û sê saziyên PKK da tenê kilometre û nîv hene. Ango avahiyên PKK û mîtê li Silêmaniyê cîranin. Bi taybetî dewroberên PKK li Silêmaniyê piraniya karmendên wê bi mîtê ve têkildarin. Yani çavkaniyên mîtê yên esasî di hundirê PKK bi xwe da ne. Ji sedî heştê êrişên hawayî yên li ser PKK li navçeyên Bêşer bi taybetî wendahiyên rêveberan li xetên Qendîl, Asos û Silêmaniyê ku deverên dibin kontrola yenekê denetlîne kirin. Tevî vê yekê PKK jî hemî wendahiyên xwe berpisyar dibîne. Ji bo ku zirarê nede têkiliyên xwe yên bi yenekê re. Ew wendahiyên xwe yên deverên yenekê vedişêre. Çîrokên ku PKK vedişêre. Diyar Xerîb karmendê PKK û endamê civata serokatiyê hevserokê berî peçedekî bû. Di vê bûyerî da PKK dîsa PKK û hikûmeta Herêma Kurdistanê tawanbar kir. Lêbelê Diyar Xerîb çûbû bajarokê Qaradizê û dibin desthilatdariya yenekê de ye. Wî bi hind hevalên xwe yên yenekê û kesên ku wî ji Silêmaniyê dewletê civînê kirine re axivî bû. Xerîb pişra di 27 xezînena 2019 de ji Qaradizê derket û çû Qendîlê. Di rê da wî silav da seytera li xala pişkinînê ya yenekê li bajarokê Sengeserê. Piştî 20 xolekan wesayîta wî li filkeyên Kortek bû hedefa baleferên şer ên Tirkiyê. Baleferên Tirkan di serî da wesayîtekî sivîl a li pişt wesayîta ku Diyar Xerîb tê da bû hedef girt. Roketa duyemîn li wesayîta ku Diyar Xerîb tê da bû xist. PKK dixwast ku mirina Diyar Xerîb biveşêre.
Di çapemeniye da tenê 4 sivîl û 5 kesên birîndar ên ku di wesayîtê sivîl de jiyana xwe ji dest dane hatin ragihandin. Lêberê piştî daxuyaniya dewleta Tirk di heftê tîrmehê da û du got Diyarxerîb hate kuştin pekekî dîroka bûyerê guhart. Wan dixwaz bûyera Diyarxerîb veşêrin û got ku ew di 5 tîrmehê de hatiye kuştin. Dibe bûyera Diyarxerîb de endamekî PKK'yê payebilind bi nav Murad Gündüz bi kod dewran ku navê wî di lîsta dewletê ya bi rengê pirteqalî da hey li wesayîtê de bû. Qasım Engin, rêveberekî dinê payebilindê PKK ku di herêmên yenekê de jiyana xwe ji dest dayî Qasım Engin bû. Çîroka kuştina Qasım Engin jî ji hêla PKK ve hate berevajîkirin. Qasım Engin endamê komîta nabendiya PKK bû. Di 27 Gulanê da li gundê Sefreyê ser bi bajarokê Mawet li gel 4 gerîlan hate hedefgirtin. Mawet tenê 65 kilometre dûr li bajarê Silêmaniyê ye. Tevî vê yekê PKK dîrok û cihê bûyerê guharan da ku sîber li ser têkiliyên wan û yenekê çênebe. PKK cihê bûyera Qasım Engin li devera Brados derdnîşan kir. Devera Brados dibin kontrola PDK de ye. Bi vî rengî PKK dîsa bûyer lêkbada û sakir ku rola yenekê veşêre. Gelo armanc her sê endamên komîteya têkiliyên derve yên PKK bû an jî Rıza Altun bû. Di 21 Adara 2019 de du wesayîtên PKK ji qelazê ber bi gundê Jarawa ve diçûn. Seyara yekem da damezrênerên PKK Rıza Altun hebû. Di seyara duyem da jî Emrullah Dursun ku bi kod Serhat Varto û Ali Aktaş ku bi kod Sinan Sor û Mikail Özdemir ku bi kod Navdar Ahmet hebûn. Ev di wê riya ku Diyarxerîbtê de jiyana xwe ji dest dayî de diçûne Qendîl. Di bin noxteya kontrola yenekê de derbas dibûn. Piştî demekê kin balafirên şer ên Tirk roketa yekem avêtin wesayîta ku sê endamên komîteya têkiliyên derve yên PKK têda bûn. Her sê endamên PKK li wir jiyana xwe ji dest dan. Wesayîta Rıza Altun ji roketê bi zerarek hindik vefilitî. Rıza Altun birîndar bû. Şofêrê wesayîtê berbeqeladizê ve ajot. Wî dixwest hem şopa xwe li bajêr winda bike û hem jî Rıza Altun bibe nexweşxanê. Li navbera Kurtik û Sengeserê bûbû cihê nêçîra serkirdeyên PKK. Yenekê û PKK wê salê biryar girtibû ku bi hevra li kontera Çiyayê Qendîl cejna Newrozê pîroz bikin. Endamên komîteya têkiliyên derve yên kecekê ji bo amadekariyên Newrozê bi rayedarên yenekê yên deverê re di nav têkiliyan de bûn. 4 saet berî ku wesayîta wan were lêdan ew bi endamên yenekê re bi telefonê axivtibûn. PKK birîndarbûna Rıza Altun veşart. Piştî ku PKK mirina sê rêveberên xwe du kesên li gel wan ragihandî wana gelê deverê bi xwefiroş û sîxur tawanbar kir. PKK peywendiyên wan kesên jiyana xwe ji dest dane bi yenekê re heyî veşart. Êrişa Çiyayê Ezmer. Du şexsên girîng ên PKK Seyidxan Ayaz ku bi kod Demhat Egîd û Eser Irmak ku bi kod Cemîl Ahmet endamên komîteya têkiliyên derve yên kecekê û berpisyariyê têkiliyên PKK bi yenekê re di 15 Çiriyê li Çiyayê Ezmer ji hêla firokeyên bê pîlot ve hatin kuştin. Di bûyerê de xebatkarê rêxistina PKK û NLP bi birîndarî xelas bû. Çiyayê Ezmer li hendavî Silêmaniyê yew deverekê biçûk a seyahî ye. Seyidxan Ayaz û kesê bi kod navê Ehmed Karmendê îstixbaratiyê ku birîndarî xelas bûyî li ser navê PKK hemû têkiliyên bi yenekê re dimeşandin. Seyidxan Ayaz bi Lahor Şêx Cengî û Karmendên îstixbarata zanyariya yenekê re rojane di nava têkiliyên da bû. Bi vî rengî hedefgirtin di navbera yenekê û PKK da aloziyek demkî çêkir. Yenekê merasima her du cenazeyan li navbenda Silêmaniyê qebûl nekir. Ji bo ku karwan bi cenazeyên re neçe, wan cenaze ji nexweşxanayê revand û ew birin ser rêya diçe Qendîlê. Komek biçûk mirov ji gundên Qendîlê beşdarî merasima cenazeyê bûn. PKK bi tu awayî li ser astenkirina yenekê ya merasimê û revandina cenaze li ser medyayê behs nekir. Wan yeneke tawanbar nekir. Piştî salekê di salvegera vê bûyerê de PKK dîsa pedekê suçdar kir û qet behsa yenekê nekir. Dîsa qaladizê, dîsa yenek û dîsa telefon. Di 13 Xizîranê de balafirên şer ên Tirkiyê li gundê darişmanê yê qaladizê li wesayîtekê rengê sivîl xistin û di encamê de 4 kes hatin kuştin. Hat diyarkirin
و یک جوار ریبرین پککی اولاش دوغان بکوت ناف اولاش دیرسمو سه گیریلاین دن وسایت دبونه هدف. اولاش اندام کنسای فرمانداری هپگی بو. ji qendîl heya xaqûkê serfermandarê giştiyê eyaletê bû û hate îdakirin ku wî pêşengiya hêzên xweparastinê jî dikir. Di vê wesayetê de welatiyek sivîl bi navê Bekir Tevfîq xelkê Qeladizê jî jiyana xwe ji dest da. Pekekê ev bûyer heya ku dewleta Tirk ragihand ku wan Ulaş Dêrsim hedef kiriye veşart. Wan hemû kesên ku di bûyerê de jiyana xwe ji dest dane wekî sivîl nîşandan. Windahiyên li Qendîlê ji xeynî wana gelek kadroyên rêveber ên PKK li çiyayê Qendîlê bûn hedefa êrişên hewayî. Gelek rêveberên din li ser rêkên hatin û çoyîna Ranya, Sengeser û Qeladizê jiyana xwe ji dest dane. Nav û nîşanên wan nehatine ragihandin. Navên hin ji we ev in. Yek, Erdogan Ünal, Kod Doğan Nurhak. Doğan Nurhak di rêveberiya xebata îstixbarata PKK nele pêda bû. Berpirsê yekîneya teknolojîk bû. Di 24 dîrmaha 2019 de di êrişekê hewayî de jiyana xwe ji dest da. Du, Abdurrahman Hemo bi kod navê Dozar Hemo bi salan di nava PKK da û xebatên Rojava de asla herî jor da rêveberî dikir. Kadroyekî salên 1990 bû. Hat îdakirin ku Dozar Hemo bey izna PKK ne firotiya dewleta Sûriye û gendalî kiriye. Li ser vê tawanê ew kişandin Qendîl û li wir bêser û şûn bû. Bey rahata gotin ku di êrişekê hewayî de hatiye kuştin. Sê, Ömer Aydin bi kod nav Rênas Aydin berpirsê xebata gumrikê yên PKK bû. Di 2 Şubat'a 2021 de bi êrişekê hewayî jiyana xwe ji dest da. 4. Koordinatora giştî ya Herêma Qendîlê Ayten Amed ku bi nav Xalîde Tarî endamê konseya rêveberiya a kecekê bû. Ayten Amed nehî adara 2020 da li Qendîlê hate hedefgirtin. PKK hin jî derbarê wê de daxuyaniyek nedaye. 5. Delal Nurhak, navê rast Esma Erat, endama paş û konseya rêveberiya kecekî di 2019 da li Qendîlê hate armançkirin. PKK hê daxuyanî nedaye. 6. Doktor Jiyan, ku bi navê rast Saliha Qaytar, endama konseya rêveberiya kecekî koordinatora PKK li Rusyayê û kadroyekê pir dêrîn bû di 19 tebaqa 2019 da li Qendîl canê xwe ji dest da. Hê jî PKK çi daxuyanî nedane. 7. Hacer Goyî, ku bi navê rastî Nazife Bilen, fermandarekî kevin bû. Di 20 adara 2020 da li Qendîl bû armanca firokeyên Tirkiyê. Ew jî endamekî jor ya hereketa jin a PKK bû. PKK tenê 16 kadroyên xwe yên li deverên dibin desthilata yenekê de jiyana xwe ji dest dane ragihandiye. Daxu şerîkatiya PKK li gel yenekê xirab nebe. PKK ev şehîdên xwe li nedî dibe danîn. Agahiyên xelet û şaş dan gel û malbatên wan û wekî hercar PDK û hikûmeta Herêma Kurdistanê tawanbar kir û dike.